تفگری پیوسته کو امر سروکاتی خو خودی درکبن. İhanet, diskriminasyon gelen. İhanet, nükertiya düşmene. İhanet, firotuna keramet, millet ve velatı. Gel Kurt. Gel ki o da Şinavendan uçağın radyo denge gelden baş ürüsüsü Sbate 2024 şemili Brüksel'e saat 12 ile Ahmet'e çağırdı. Godarın ecemeni uçağın Avrupa eşkeş bekendem de mağaza diyarı ber Apo'ya. Meclisa Civanan Adem Partiye dest bi kampanya ke binavê setname ji İmraliyê re dest pê kir. Meclisa Civanan kampanyayê li ser medyaya dijital ragihand û formek belav kirin. Li daxuyanê de hat ragihand ku kesek bixwazin nameyan binivîsînin divê heya 16 Sibatê formê dagirin û xwe bigînin Meclisa Civanan Adem Partiye. Meclisê ji bo xurtkirina kampanyayê bank li herkesî kir. Di çarçovê kampanyayê de Meclisa Civanan Adem Partiya Mûşê dest bi şandina nameyan kir. Ve beşdariya komik civanan zêdetir 50 name ji rêber rapor hatin şandir. Di nameyan de hat gotin ku heta têjî li ser rêber raporê rakirin tu kes nikare qala azadî û aştiyê bike. Rêber rapor ji bo gelê Kurd behneke dema em jî agahîn me negirin tu wateya behinestandinê namîne. Feri demek ki saziye mafya mirovan û hukukê ji bo rêber rapor serlê spîtîdan ji rêber rapor û pênc mento agahî nayê wergirtin. Komelên mafya mirovan hukukê berî demek li dijî vê bihukukiyê li Komîteya Pêşîgirtina İşkenceyê ya Avrupayê spîtîdan di serlêdanê de ji bo İmraliyê daxwaza serdana lezgîn hat kirin. Seroka Komelê mafya mirovan îhadê Şaxa İstanbulê Gülseren Yörel li têkildarê mijarê Aqibî Gülseren Yörel li xwest ku têçda girankiriya li İmraliyê tavlê bêra kirin. Ev sistem bi avakirina girtîgehên tîpên S û Y li girtîgehên din jî ve vesedema têcdeke girantir. Seroka îhadê tecîdê weke rêbaza îşkenceyê penasekir û got ji ber vê yekê îhadê ji destpêkê ve ji bo rakirina tecîdê gelek hevdide. Herî dawî me ser li Spîtiyê de û xwest ku carekê din serdaneke lezgîn bêkirin. Me ji Spîtiyê xwest ku li dijî bêhukukî û tecîda giran zorê bide hikûmetê. Ji Komelê hukuknasên ji bo azadiyê ûhêdê Şaxê Colemergê Ümit Sava jî tecîdê weke qutkirina ji civakê penasekir û got bi tecîdê re kes hişmendiya wî tune de hesibandin bê işkenceya fîzîkî parçekirina hişmendiyê polîtikayê li İmralê te meşandin li tu devera cîhanê tuneye. Ümit Savaş balkişan ser paradigma û îdeolojiya rêberapû dibêje hew didin keseyeta Birêz Öcalan tune bikin û parçe bikin. Bi vê re jî hew didin ku vîna Kurdan pûç bikin. Lê bi van polîtikayên tecîdê nikarin pêşî li ber fikrên Birêz Öcalan bigirin. Fikrê rêber Apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê giştî ye. Gerek dike mirovahî li rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê giştî ye. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê giştî ye. Lil üzerine danasına pürtüken Rêber Abdullah Öcalan hatin kirin. Svisra bajarê üzerine bi armanca şermezarkına komploya navnetê ya 15 Şubat 2019 nahan ya li dijî Rêber Abdullah Öcalan pergala işkenca İmraliyê stand hattani.
ستان به پیشنگی جنین جوان تکوشر تکوشن و تفکر جوان شورش کر هات وکرن اندام تکوشن نودا ikinci آخوی گود ریبر عبدالله جلان بته آوای بته بیتی افسه سالن دبن مرجنگیرانی انتیجی تیگرتن و تو آگاهی جنایی گرتن ام وکی جوانین آخوی لدیجی پولیتیکین قریجین دیجمن و شرکو به اخلاقی دوام دیگه برخدان افاد دومینن نودا ikinci دست شانکر کو دنه اثبات دل باجاری مانهایم یا آلمانیا و هفته اثبات دجیل کلنه چالاک انگلیسی و ورم پیکانی ام بانک مرکزی دیگه به تیبتی بانک لو وجدان انشیار ین رای گشتی اروپا دیگه کو تevli çalakan bölüm. Pişti axaftın broşürün derbarı paradigma u Portugalya berapulu öç alanda hatın devam kirin. حتی کو تجدید بدومه و پنگاوین گری لاجی بدومه گرلاین HPG یه آستاری تکیلداری کمپلو ناو نتیویا 15 سبات 1999 نهان یالی تجربه برابطلو جلان و تجدا امرالی آخوین گرلاین HPG اصلا قبتسین دیارکر کو دولتا ترک و هیزند کمپلوی در روش به روش تجدید لسر ریبر و جلان کورتردکن و گود هر چقدر ریبر اپو و که فیزیکی گرتی بشی ریبر که کو به فلسفه ایدولوژی و رامانین خواه آزادی بدست خستیه و که ملیتان ریبر اپو عمل چاین کردستان تکوشین خواه بدومینن و دجمنن خواه جا آخا کردستان پاقش بکن حتی کو ام تجدید لسر ریبر اپو بشکینن ام تکوشین خواه بدومینن ام بریبر اپو را سرکفتن آزادی لکردستان باغفرینن گرلای HPG هجار کاروک جیگود آرمانجا هری مزنیا کمپلوگران به باندور کرنا ریبر اپویه دخواست ریبرتی جیگل دور بکن تفگر آزادی کرد PKK تونه بکن افتواتیا تونه کرنا هم کردا لیرو به زلالی دیدیتین کو تکوشینا تفگر PKK و تکوشینا گل کرد هر دیچه مزنده به فکر و فلسفه ریبر اپولی همو جیهانه بلاو بویه هزین هگمونی کتنا نواترسه و تجسال سر ریبر اپو گرانتر کرنه ریبر اپو بوینا خواه بشیواز فکر و تکوشینا خواه هزین کمپلوگر پوچ کریه تکوشینا لیچای کردستانه تکوشینا که دیروکیه برخودانه که دیروکیه افج خطا ریبرتیه خطا فداییه خطا شهیدانه ام لسروان پرنسیبان ببریارن و بسرارن ام ایسال دجمن تقستیک ببن آخو چای کردستانی ببن گوروان ام دی 25 سال بگره کمپلو ده آزادی فیزیکی ریبر اپو و آزادی کردستانی بکبین HPG nasname ya şehit Aze Erdal eşkerekir u brezdari bir ani navendaragandan HPG bi daxuyane ke dest nişankir ku gerila Aze Erdal qada berxwedan ya giri hakkari kuletici dagir keriyatır berxwedan ke destari teraber kirin hatta nefes xoya daviji felsefe jiyana azad taviz ne da li berxweda u tebağa 2022 de şehit bu navende gut arteşa Türkiye dagir kerle hemberi berxwedan destariye gerlayın azadiya Kurdistan'ın xitimiye jibu ku xoji tekçun rizgar bi ke serli rebaziyan qarejde u de 25 مشتاق 2022 de erişi qada berxwedana ya giri hakari ker lidişi erişen devlet atır kamettinger hevre gerila bu taktika timen pisporla araziye pişej bu taktiken de tünelen berxwedane de derbe engiranla hezen dagir keryen devlet atır xısın on ne hela begije armancı xe az erdaji de ve berxwedana diruki ku peşengta fermandare meye hejan nuri yek tade cihgert u hatta daviyen ünertiya miratiya berxwedana diruki ya jna kurt دربین گران لدیجم خستن HPG جمالبات و گله کرد سرسای خواست و ناسنامه شهید و هشکره کرد کردستان سیدار بناسناو آز اردال ناو دایی قمری ناو باو محمد سالی لعر توشه جدایی بویه ده طباقه 2022 دل بنتینا شهید بو HPG لسر جانو تکوشیره شهید آز اردال و هاگود هوره گریلا آز جمالبات که ولاد پاریز و دو سوزیر خیر آزادی جر توشه جدایی بو مالبات آز جبرزختن دولتا Türk ne çarma koçi başlıyor Kurdistan'e bebe u le mahmure be cihbu le mahmure be çan donarken Kurdistan'e mezem bu ve ke pivan her tim azadiya fiziki reberti u azadiya geleme esas ker be teybeti jiber ko hoş kahve tevli navarefen gerila bu u jexizmen ve neziji tevli navarefen gerila bu ne u da sala 2012 hande be peşenkti fermandarın heja reşi serdar u rojingevda operasyon ten meşanın pir bandor bu u tevli navarefen gerila bu hevre
gerîla Azê piştî li herêma Garê perwerdeya destpêkê dît piştre çû dibistana operasyonê ya şehîd Rojîngev da. Li qadên gerîla Uzapê têkoşîn kir. Di sala 2015 de çû Akademiya Hakîkarêr û beşdarî perwerde bîrdozî û leşkerî bû. Piştre li Zap û Avaşîn di 25 Gulana 2022 de li qada berxwedana ya gerê Hakkari cih kir. Li emberê êrişên Dewleta Tirk hevrê gerîla Azê jî ber pirsyariyeke mezin kir sermilê xwe û li gel fermandarê hêja Nûrî Yekta û hevrê Amara Amet berxwedaneke destanî kirin û tevlî karwanê li Mirên Kurdistanê bû. Şehit Viyan Soran li Atina hate bîranîn yek ji fermandara yê astarê Viyan Soran ku yekê Sibata 2006 li dijî kompleya navê Tewya li dijî rêber Abdullah Öcalan bedena xwe da ber agir li paytaxta Yunanistan Atinayê hate bîranîn. Bîranîn navenda çanda Kurta Demokratîk a Atina hate pêkan û endamê tevgera ciwanên şoreşger têçeşê û gelek kes tevlî merasimê bûn. Piştî rêzgirtinê siyasetmedar Erkan Erencî axivî û diyar kir ku şehîdên têkoşîna azadiya Kurd û Kurdistanê nayên ji bîr kirin û got heke şehîd di her kêliya jiyanê de bên bîranîn û zindî kirin ve ev têkoşî bi ser bikeve. Ji bo wê jî divê em şehîdên xwe weke nirxê herî pîroz bibin. Şehîd nirxên bingehê ê mîsogeriya azadiya paşerojan e. Di bîranê de sînevizyona li ser jiyana Viyan Soran hate pêşandan merasima bîranê bi duruşmeyan bidawî bû. Grevên birçîbûnê ya girtiyên azadiyê 69 rojên xwe tîjek kirin. Çalakiya girtiyan bi biryardarî di dome li dervê jî nöbetên adaletê dewam dike. Rêveberên SPP jî piştî İstanbul û Ankarayê ji bo 3 rojan nöbeta xwe li İzmirê dewam kirin. Yek jî çalakkeran endamê lîjneya navendiya SP Murat Çepnî bi bîr dixe ku 3 salin bi İmraliyê re têkilî hatiye qutkirin. Serî de pirsgirêka Kurd pirsgirêkê hemû bêyî ku bêne çareserkirin li holê mane. Murat Çepnî dizanî ku faşîzm xwe bir çareserkira pirsgirêka Kurd xwedî dike û got tecît meseleyeke bingehîn avê pirsgirêkê ye. Em li vê dere qala lîdereke ku weke muxatabê sereketê dîtin dikin. Tecîtkirina wî têwateya dewama polîtikayên şer. Murat Çepnî di vê çarçoveyê de meşa mezina azadiyê silavgerê got divê em xwedî li vê meşê derkevin û mezintir bikin. Ji rêveberên rêxistina SP ya İzmirê Hızır Ali Kılıç jî got yê ku karibe pirsgirêkên gelek Kurd ji holê rake û aştiyê bîne Birêz Abdullah Öcalan e. Devleta AKP kanûnê xwe jî bi pê dikin, dijî ehlaqî, dijî mirovatiye, tecîta herî giran li ser rêberê me seroka xwe dînin. Em vesek nawa lanet dikin û şermezar dikin. Li girtgeha jinana Şakranê zêdeyî 20 gardiyanan avêtin ser qewşa jinan û kelûpelên girtiyan tevlî hev kirin. Nilay Güleser li girtgeha Şakraneyê û duh bi telefonê bi hevjinê xwe İrfan Güleser re axivî û diyar kir ku di 24 Çilê de serê sibehê zêdetî 20 gardiyanan bi ser qewşa wan de girtina amûrên mutfaxê û masaya mutfaxê şikandine û dermanên nexweşan jî avêtin erdê. Nilay Güleser diyar kir ku lêgerîna qewşan hefteyê carekê dihatin kirin û got lê di çend mehên dawî de ev lêgerîn zêdetir bûne. Gardiyanan jî her dem û her wext li gorî keyfa xwe davêjin ser qewşan. Hevala me Neriman birlikler nexweşa tansiyonê bilind e ya kronîk e. Li emberî hemû serlêdanan wê sevkîna xweşxaneyê nakin. Divê raya giştiya Tirkiye saziya mafê mirovan lidî ji vê bêhelwestiya nemirovînî dengê xwe bilind bike. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Şatê Sûriyê bi daxuyanekî êrişên li ser hêzên ewlekariya hundirîn şermezar kir. Rêveberiya Xweser got hemwextî operasyona mirovî û ewlehiyê ya ji bo kontrolkirina kamp û holê û sînûrdarkirina çalakiyên şaneyên li gel xebatên li dijî terorê yên ku hêzên ewlekariya hundirîn asayişê beşdarî wê dibin, Dewleta Tirk adayker êrişeke dijwar li dijî xalên hêzên ewlekariya hundirîn asayişê pêkaniye. Di encamê de 4 endamên hêzên ewlekariya hundirîn şehîd
bune û gelek endam jî birîndar bune. Ev êriş û êrişên berê xizmeta çeteyên Daişê dike. Armanca Dewleta Tirk astenkirina hewldanên hêzên ewlehiyê ya kontrolkirina kampa holê û berfirehkirina çeteyên Daişê. Tirkiye bi hemû hêza xwe piştgiriyê dide xebatên revandin û tevliheviyê û bi hemû awayan piştgiriya çeteyên Daişê dike. Rêveberiyê ji malbatên şehîdan re sersaxî ji birîndaran re jî şifayê xwest û got em bank li rayegihtiya herêmî û navnetewî dikin ku dawî li kiryarên Dewleta Tirk bînin. Dewleta Tirk dixwaze dijminê mirovaniyê çeteyên Daişê zîndî bike û bi armanca ku derfetê li pêşiya terora li herêmê û cîhanê veke êrîşan dike. Divê koalîsyona navnetewî û Rusya berpirsyariyên xwe bîne cî. Qesedê got heta ku kampa holê bi ewletir nebe em ê bixebitin. Navên deragihandina hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê derbarê operasyona qonaxa Siyemînê operasyona mirovî ewlehiyê de daxuyaniyek da. Qesedê got hêzên operasyona hevbeş hêzên ewlekariya hundirên Qesedê YPJ bi paqijkirina kampa holê ji şaneyên Daişê paqij bike qonaxa Siyemînê operasyona mirovî ewlehiyê da destpêkirin. Di roja destpêkê de 21 çeteyên Daişê hatin girtin madde û alevên terorî ên teqemeniyê mayîn bombe û tünel hatine dîtin. Di roja duyemîn a siyemîn de jî hêzên Qesedê bi dihan endamên çete girtin. Mixtareke mezin ji Çek û Cebelxane kamarên teqendinê desteserkirine. Di heft rojan de sû heft çeteyên Daişê hatine girtin gelek mayîn Çek hatine desteserkirin. Gelek tünelên ji bo veşartina endam û çekan hatine dîtin. Hate gotin ku kampa holê û deverên diniyên cîhanê bi ewletir bibin em ê xebatên xwe yên şoreşkerî bidomînin. Şeniyên taxa Newrozê gotin divê PDK nebe parçeyek ji pêkanîna Dewleta Tirkiye berî meheke artêşa Iraqê bi bahaneya ku di serdema rejima Basê de erdên li taxa Newrozê yên Wezareta Parastinê û artêşa Iraqê bûn li Kerkûkê taxa Newrozê 172 malbatên Kurdan dorpêç kirin û xwestin malên Kurdan desteser bikin. Şeniyên taxa Newrozê konvedan û li dijî dagirkerî dest bi berxwedanê kirin. Du jî hin çalekvan rewşenbîr û mamostê tevlî çalekiyên şeniyan taxa Newrozê bûn û daxuyaniyek dan. Li ser navê çalekgeran Meleferman Mihemed Aqibiyê got peyama îro ya xelkê taxa Newrozê ji bo partiyên Kurdistaniyên bajêr re em bank li yenekê û PDK dikin ku ji bo encûmena parêzgeha Kerkûkê hevpeymaneke pêkbîne. Ji bo çareserkirina pirsgirêk û zextên li ser Kurdan bi aliyên din re biaxivin û li Kerkûkê desthilatdariya herêmê ava bikin. Eger aliyên Kurdistanî nebin yek artêşa Iraqê wê peşerojan de hemû taxên Kurdan li Kerkûkê dagir bike. Meleferman hişyarî da PDK ku nekeve bin fişara Dewleta Tirk û bi Tirkmen û Ereban re li dijî Kurdan nebe yek. Hewlêr dagirkirina artêşa Iraqê domandina proseya Erebkirina Kerkûkê. Artêşa Iraqê ji bilî vê taxê li Kerkûkê hewla dagirkirina erdê û malên du taxên diniyên Kurdan taxa Erepe û taxa Ronakiyê dike. Ev vê dagirkeriyê qepilmakin. Zanyariyê nû li ser doza li dijî malbata Barzan ya li Amerîka hatin eşkere kirin. Berpirsê berê yê Pentagon Michel Rubin ragihand bû ku li dadgeha Amerîkayê li dijî malbata Barzanî dozeke nû hatiye vekirin. Doz roja sihê çile li aliyê serokê Komeleya Qurbaniyên Kurdistanê Mekfirên û kesek bi navê Kom Doyse hatiye vekirin. Rubin li ser hesaba xwe ya medya dijîtal diyar kir ku doz li dijî Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî û Wêsî Barzanî hatiye vekirin. Li gûrî zanyariyên ku Rubin parve dike di dosyê de her sê rêveberên PDK ji gelek sûcan tohmetbar kirine. Bi taybetî di dosyê de li ser revandin, kuştin, îşkence bi pêkirina mafê mirovan tê sekinandin. Li gel vê bi awayeke berfireh behsa bazirganiya maddeyên hişbir û qaçaxçitiyê jî tê kirin. Di heman dosyê de tê eşkere kirin ku malbata Barzanî bi awayeke neyasayî rojane 100 milyon dolarên Amerîkî biriyên firotina neftê bi dest dixe. Her wiha di dosyê de tê gotin Mesrûr Barzanî bi awayeke nefermî li gel supayê pastarên Îranê bazirganiya petrolê dike.
aktivist Şinyar Enver Hesen kule Amerika'ya jiyan dike jiye de sala 2022 de derbare mal û milkê malbata Barzanî de dosya kiribu. Rûniştina Ewliya dozê di Nîsana 2023 de li Vîrknîknayê pêk hat. Pêvajoya dadgehên hîn bi dawî nebûye û dewam dike. Şinyan Enver têkildarî pêvajoya dozê ji Rojnameyê Yeni Özgür Polîtîkayê re axivî got serokê hikûmetê ji bo ayibên xwe veşêre 11 parêzerên saziya parêzeriyan ya herî mezin ala Amerîkayê girtiye. Şinyar Enver dazanî ku ji ber dozê ferdên mala Barzanî her tim gef li wê dixwin û got ez zelalim ez ê dijî zilim û gendaliyê tê bixweşim vê gef min nedin sekinandin. Şinyar Enver diyar kir ku mal û milkên malbata Barzanî ne qanûnî ne û got malbata Barzanî çavkanên Kurdistanê ji bo berjewendiyên xwe xerc dike. Tenê koşka Barzaniyan ya li Vîrknîyê bi bihayê 15 milyon û ya li Kalnûfayê jî bi 6 milyon dolarî. Li Dubayê bi bihayên 100 milyon dolara mal û milk hene. Piştî belgeyên ku me parvekir PAP'ye gelek şirketên girêdayî mala Barzanî girtin. Li Colemêrgê bi pileya 4.3 artêjiya li Colemêrgê Vesibeyê saat 6:09 de bi pileya 4.3 artêjiya artej li bajarên Derdorê jî hate hîskirin. Dairê artêjê ya Serokatiya Rêveberiya Rewşên Lezgîn û Afatê jî ragihand ku artej 7 kilometre dibin ardê Derûdê ye. Li Rûşratê Kurdistanê ji ber berf û sermayê deriyên gelek dibistanan hate girtin. Li gurî me de Rûşratê Kurdistanê di nava du rojan de berfek zêde li Rûşratê Kurdistanê bariye ye. Ji ber barîna berf a zêde li Kirmanşanê û 10 navçeyên wî deriyên dibistanan hate girtin. Li gel Kirmanşanê li Sinne, Dewlan, Dîwandere, Bîcar, Seqis û Kamyaranê jî ji ber barîna berf a zêde û sermayê deriyên dibistanan hate girtin. Li Sîsile, Eznaw û Elek û Ders yên Loristanê jî ji ber serma û berfa zêde betdaneya fermî hatiye ragihandin. Amerîka li Sûriye û Iraqê 85 cihên alîgirên Îranê bombardman kir. Fermandarê navendiya artêşa Amerîkaya CENTCOM derheqê êrişan de daxuyaniyek da. Fermandarê ragihand ku hêzên wan li Iraqê û Sûriye zêdetirî 85 barêge û navendên Feylaq el-Qudus kirine. CENTCOM got barêge depoyên moşekan û balafirên bê mirov depoyên çek û cebilxanên lojîstîk ên milîsan û pastarên Îranê de hedefa wan de bûn. Ev êriş rast rast bi fermana serokê Amerika'yı yol biden ve pekatiye. Biden dibêje em naxwazin şerekê din rûşata navîn yan jî li cihekê din derxe. Lê ji parastina hêz û baregehên xwe cî pêwîst be em ê bikin. Piştîvan êrişan koma bi navê Muqawamaya İslamî ya Iraqê êrişî balafirgeha Herîriya Hewlêrê kirin. Di derbarê ziyanên êrişê de ti zanyarek nehatiye parvekirin. Peki gudarın jamen nûçeyên lêv û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş. şirini şeruba